وەکە ئیرۆ بەریا 4 ساڵان 7 پارتیên Kurdî bûn yek partî dibin navê Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya Pedekese. Ku ji wê rojê de û ta niha ew partî berdewam e dikar û xebat ji bo bi destxistina mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê. Piştî hewildanên mezin ji bo yekbûna tevgera Kurdî li Sûriyê û dibin serpereştiya Serok û Mesûd Barzanî, 7 partiyên Kurdî di roja 7 maha çaran sala 2016 Kongrê xwe yê yekbûnê li darxistin, ku tê de ew her 7 partî bûn Partiya Pedekese. Di wê kongrî ku bêhtirî 640 endamî amade bibûn û tê de Siûd el-Mella weka sekretêrê partî hate hilbijartin. Herwiha pêncî û yek kesên din wekû endamên Komîta Navendî yê partiyê hatin hilbijartin. Di beyannameya dawiya kongrê yekem yê partiyê hatiye ku ev partî hatiye damezrandin ji bo avakirina partiyek cemawerî ku hêviyên gelê Kurd bi cih bîne. Bi yekrêziya tevgera Kurdî û aktivkirina rola Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê û berdewambûn di kar de li ser rêbaza Barzaniyê nemir. Ev partî hate damezrandin weke berdewambûnekê ji bo Partiya Dayîk li Sûriyê ku di sala 1957 de hate damezrandin. Ku Pedekese jî hate li darxistin dibin sloganên yekbûn, nûkirin, pêkvejiyan. Ji wê rojê de û ta niha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Pedekese berdewam e dikar û xebata xwe ji bo xizmeta gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê. Herwiha rolek wê ya giring hebû di nava Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, herwiha di nava Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê de.